Şekerên botan didane, Begitê botan didane, Şekerên botan didane, Şekerên botan didane, Şekerên botan didane, Şekerên botan didane. Adaşka surek xüne çar ferdin qad xemline Adaşka surek xüne çar ferdin qad xemline Şimdikini emri ve xüne Şimdikini emri ve xüne Ev kulli keser xabune Ev kulli keser xabune. Temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Arinç girêdayê Miksê bajarê Wanê ne em. Em ê fekîn gundê Arinç nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê biçîn zûzanên wan. Gelo îro em ê çi bibînî û çi nabînî? Kemkin em hev re gundê Arinç temaşe bikîn mêvanên hêja û delal. Celal be celal, linde heylala wê mela. Celal be celal, linde heyrana te mela. Celal be celal, linde heylala wê mela. Birayê me ezîz û delal Rasta me hat vê sibê. Rastî em vê pîşiya gundê Arinç em hatine nêva gunda û em bernameyê welê xweş dilê hewe çêkî. Tu çawa nî bira tu baş î? Xêr hana walla rihê wa sob dirûma baş e hûn gelê bi xêr hana me Navê te bi xêr? Navê me Eşref. Eşref. Bira Eşref tu ji kî malbatê yî gundê Arinç de ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Ê bira xwe diva çû 60 salan em em bi gundê de ne em jî malbata mala Qasim in. Mala Qasim. A. Wey tu her hebî. Hûn çend bira ne, çend xwişk in? Bira Xwedê du xwîçkê me hene, em heft bira ne, birayê mezin jî ez im, du du çûne rehma Xwedê. Xwedê efû bike. Yaşa mîş dibin Xwedê ji te re. Qehra birayê mezin her demê heye ha. Ê wellahî bona Xweda zanê belkî tu jî birayê mezinê te dîtiye. Qehra birayê mezin her dem heye. Veca birayên jî şiyo mû neke veca ew qehra hîç qehra meztir e. Eynî eynî mû mesele heye bêjî mû hingî bimîne tê mû bibîne. Ey wallah. Wey tu her hebî Xwedê Teala tifaqê huzûrê bide te. Tu kî va biçî holê? Xwedê her me nav pazê em ê berana bibirin. Tê berana bibirî. Beranê me mane nebirî. Wey Xwedê silametiyê bide. Eve temîz û tebaxe tê nika berana bibirî lê maşallah vê dê Behîtaya hûn pişt me dibînin meha temîz û tebaxê mêvanên hêja tu dibijî qey nîga berf hatiye. Ev qeder gundê hewe xweş e yaw. Gundê me gundê me yanê xweşiyayê ev her sê mehê hane. Wellahî heke xweşiya memleketê me bi sanê tunun. Ne weye. Erê Em ev her sê meh xweş in. Erê ev her sê meh xweş in. Ê em jî meha xweş de em ê bê. Ey wellahî. Dema ne xweş be em nayê. Eynî we hîn ser çava hane. Tu her hebî. Rojê te çawa dibûre nêv gunda 15 çend pezê te hene? Wallahi pezê me 70 80 pezê me heye. Wala Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Xwedê ji te razî be. Ev kupolê he maşallah ji Xwedê re. Ev kê çêkiye te çêkiye ev? Lew birayê min çêkiye birayê min aşiya Stenbolê. Xwedê navê wî çi ye? Xidir. Xwedê çi rolê mezin û vî çû vaçî û teşabet û elamet û qiyamet ev çêkiye. Ez bijî siheta wî nexweş belkî dilê bîne. Xwedê û pêxember tu mayîz nede vê kupolê. Tu mede bê neyexsiyone. Ey wallah. Ev çi dore holê çêkî? Bêjne bê benik. Benik. A. Yanî bene. Belê bene bene. A. Bene holê. Çi holê vî çû vaçî çêkiriye? Ê wellahî bona wiha zaniye. Birayê Eshed, ez rica tu işê kupola neke. Hey tu bizanî çêke. Hey tu nezanî kupola neçêke ez hêvî ji te dike ku fekê tu xwedê kî fekê kupol. Ne ne xwehr e, ne vîç e, ne dor e, ne elamet û teşabet e. Eynê doğrî ya. Ey wala. Tu her hebî. Xwedê ji te raz be. Hema heqas xwedê ye em destê xwe digî em destbekî Ne ne rica tu kupolê spehî dest xwe bigire vî jî dest xwe negire. Wala tu heqî. Ev ê nerê zibir me be hey bi bo bijin. Kupolê dî be. Selamê camê tu çawa ku tu jî hilbe were. Tu baş înşallah. Duruma te jî baş e. Navê te bi xêr? Navê min Cengiz. Wey Cengiz tu her hebî Cengiz. Tu ji vî gundê Arinj de tu ji kar û barê tî, tu ji çi malbatê yî? Ez Şahînûkî me. Belê. Em pas xweyî dikin. Şahîno jî. Belê. Wey tu her hebî. Nexwe niha strana Şahîno tu dizanî? Ne wela ez nizanim. Strana Şahîno ne ser heve hatibe gotin. Ne wela ez ser me ez belkî bîra bapîrê me wan bêtin lê bîra me nayê. Bîra hewe nayê. Belê. De bila roja te çawa dimeşê, xweş, nexweş? Roja me nexweş dibûre. Ne weye, tu diwastê. Ema bîra min dê hetan ez nav heywan danim. Tu xwedê kî. Erê xwedê. Ema tu xêret î. Însanê nê fazla do bi xêret e. Çi zûzan te mal ne weye? Ewa nehwêt rojê xwe ya derkeme taze va hefteyekê hame mal. Ne weye? Belê. Ez çûbî me perwargê. Tu çûbî xizxêr çi? Min pas birbû. Te pas birbî. Belê. Tu çi zûzan wê de? En haş me zûzan e. Tên hû çi zûzanên heno pê çi ge? Terazinê û Terazinê. Bazê û kûpê. Min hêja terazina bihûk, terazina bihûk çirava geliyê nehgê min seh kiribî, vêca terazina vê de jî nûga ez ne te dizane terazin vê de jî heye. Belê, em bêjin terazinê, terazina Memê Şivan. Kêla Memê Şivan jî heye. Belê, kêla Memê Şivan jî ber tehîlê ye. Rast e. Belê. Em ê niho biçîn terazinê Kêla Memê Şivan, gundê Arinç, navça Miksê, girêdayê me, girêdayê Wanê mêvanên hêja û delal. Gelo bêrîvanên me, xwişkên me, gotinên wan, nêrînên wan, ez baş dizanim îro bernameyek welê xweş û delal em şewra pêşkêş bikî mêvanên hêja. Tu her hebî birayê Cengiz, tu her dem xêr û xweşî û seyran û govend û dîlana de bî li ber keviyên berfê, zozanên terazinê û nêv koviyên miha û reşkûna de bî. Belê mala te ava Mehmed abi. Gel sax bî zelimê camê û kupalê acil ji xwe re peyda bike vî kupalê jî neşixulîne qewîtiya min ew li te heye. Na semado xasê te bê nelê hema bi zibrin ez ê bi bav jî yey di dest. Mehmed Emîn heye Mehmed Emîn Oral ew jî misûyê kupala çêdike ez ê bijî bila kupalê rêkişte ro. Ê mala te ava Xwedê îşê te rast bîne. Û ev jî ez ê kupalê welê spehî rêkişte. Ê mala te ava. Ji xwe zavayê gundê Arinç zavayê Şohîn Mihemed e. Ez ê bijîm Mihemed ez ê rêkê şewe ro. Û sebebiyeta vê bernameyê jî birayê Mihemed bî sebeb me çêkir. Destbekirî bî bê bêjî bila birêke te dikana ê berî ya Zekiyê habû. Ne hewce nake Mihemed bê de zavayê heval bê de ye. Zavayê Şohîn. Mihemed baw zavayê me ew yê me ye. Ma ne got tu ji kî guhî min ehî ez nezewicî me. Ew zavayê Yaşar e baw bû. Erê em ê birêkî mala Yaşar. Tu her hebî û tu gelek sax bî. Nedorin. Û secera me jî em ji Berûçka Iraqê hane li ho. Kî da Iraqê? Welay Berûçkî. Berûçkî. Em Berûçka Iraqê hane. Tu her hebî. Silav û rêz heta başûrê Kurdistanê ji hemî ra. Silêvaniya ra, ji miletê me yên başûr ra, Duhuk ra, Zaxo ra, Sêmêlê ra hemî ra. Amîn. Eyvallah Xwedê ji te re. Spas. Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan Kewe canane Zozan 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 lele zozan lele zozan Zozan Xwedê quwetê bide dayika me. Çavan xêrê Xwedê birê me. Navê te bi xêr? Navê min Qîmet. Qedr û qîmet e û birê xwe daye terazinê bêrîvaniyê. Evet. Evet. Tu her hebî, ka tu çawa nî? Tu baş î? Vallahi başim şikê birê me. Hûn jî bi xêr hatin ser çavan, ekîba xwe ve. Hûn jî bi xêr hatin birê me. Hûn ên hûn biçin bêriyê. Belê. Bica her dem hûn hûn hesp û hêstira çin bêriyê. Ey vallahi hemû hep hêstira çin nav bêriyê rêya me xweş ne, çem e. Em nav çemê re diçin. Xwedê silametiyê bide, Xwedê quwetê bide. Ser çavê min hatim, xêrê Xwedê birê min. Her hebî, tu gelek sax bî. Hûn çend bêvanê hûlî? Wala em zehf în, em deh milekê ne. Belê. Sê çarê jî milekê ne. Xwedê bide tu her hebî, mêvanên hêja, xwişkên me, hespên xwe, hêstirên xwe, keyê xwe silav bîne hûn dibînîn. Mêvanên hêja û delal, çend nêrînên xwişkên xwe yên dijî em ê bisînî. Xwişka hêja û delal, ma ne hûn nasekîne, wela bijî qey hûn kîvî ne. Ne waya? Ka tu çawa ne Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Qîmet. Qîmet e hemî qedr û qîmet in. Bêrîvanên terazinên du zanan e. Ya Rabbî Xwedê Teala bela û qeza nedî ya Rabbî. Ne no sekinin ji kurin ez no cihî o jî hêdî wellahî hêsî pehingên hûl min bide xeç ne waya ko bisekine bisekine. Mêvanên hêja bi xwe dem no cihîn wa. Şoş. Ku hevsor bide min. Hevsor. Deqecê. Navê te bixêr? Navê min Qediriye. Hemî qeder û qîmet û qediriye ne. Maşallah ji Xwedê re ev navên holê xwe ji dayika te li te kiriye. Wele bavê min Quranê de derxistiye. Eywa. Tê biçî bêriyê tu jî? Ey wele bijme bîriyê hêstire min nasekine. Quran ava de hela ketine çavê Xwedê exilas kirim. Tu carna ji hêstirê ketiyan tu neketî. Ey wele. Du nexlo tu ketî. Ey Xwedê. Dayê Rebbenê dayika neyarê te nemayê ji te re dayê. Çira nasekine hêstirê te holê? Ne sivik e. Ne hemû dene çavê me newirim Tu zanî çira nasekine? Gewê wê heye, nefelê dixwe, ava cemidî vedixwe. Wele hês hesp û hêstirê hewê bitira bibin yê har bibin. Na na Xwedê ev na ji wê ye. Ne ji wê ye. Na wela. Tu xwe ji vî gundê Arinçî yan tu gundê dî? Na wela Muradiye li me. Muradiye. Silo Murêz heta Muradiye şerlestiyê û hemî Muradiye re. Ey wela rehmet û te re bi silamet kî. Bice bêrîvanî xweş e ne xweş e? Xwedê bêrîvanî xweş ne. A de helo ketime çeme hevalê min zorê eda xistime. Birayê tîmê min zarê min jî hene. Ey wela niyet bi hemû bîm ne bê xwe ya çi bike. We jî aha têne nav rê de. Deja kemçê duzerê bi rê kir rê xweş kir ku em nekevine xwarê. Ey wela. Mixtarê gundê Arinçê. Lazim e tu rê û rêbara xwişkên bêrîvan çêkî, deqine pî hesp û hêstira nikarin biçin. Ne wele. Ê win têne beriya me fotografa dikêşin, em jî tiştê xwe were bêjin win pêk nayînin. Ey wela. Em ê bijî mixtar bila pey bînin. Ey welleh bire bîne welleh ay niha jî biçe qezevê min qete heta nebiçim bê me ve. Ey welleh. İnşallah em ê bijî yê û inşallah qewî ku te pey bê û Me pêk bîne em ê jî we. Bila bila em ê hevdu pey bînî. Mêvanên hêja bêrîvanên diçin zûzana hûn dibînîn nizîkî 10 hesp û hêstiran e temaşevanên hêja û delal. Xwezaya Kurdistanê de ez her dem tîni ziman cida e. Dema va deşt û zûzana digerên, dema va zûzanên xweş û dewlemend û pîroz pî hesp û hêstira digerên, va keviyên berfê dîmenan de hûn dibînîn. Xwezayî ge hebe, spehîtayî ge hebe, delalî ge hebe, her demê Kurdistanê de em ê vanên hêja delal. Xwedê quwetê bide dayê. Wey ser çavê min xêrê Xwedê. Navê te bi xêr dayê. Bi lexş. Bi nefş. Bi nefş a bi nefş. Bi nefş ew. Bi nefş ero. Bi nefş ew. Mêvanên hêja delal. Gundê Aric ew. Hêstirê bû siwab ya birê xwe daye zûzana. Tu her hevî dayika hêja delal. Wey Xwedê şer rozî be Xwedî minî de te. Ev çend sal e tu bêrîvan tu îşê bêrî. Wallah ez zû ve bêrîvaniyê dikim. Ve çend sal e? Wallah ve seh sal cî heye. Maşallah. Ay wallah seh sal cî heye. Tu nexwe va zûzana carê lema mehdê dayika min holê xweş e. Ne wala gelê xweş ne ne dibîne hiş bîne hûlo bîne keneste eyvon çeşkî xweş e. Wallah ne dayika min tu her hebê dayika min hêja de. Xwedê rozî be xwedî min de te xwedê silometî de te jî. Tu niho biçî bêriye hûn bêriye heve çendon dudon e on yek don e. Wallah dudon dûşîn mîne wêlî heta êvarî êvarî pazê xwe dûşîn tînî. Hûn êvarî jî yê dî bidûşîn. Ey wallah êvarî jî em dûşîn. Saet çendê niho bêrî van yê dest pê bikin bêriyê. Wallah saet yozdehan dozdehan tê bîrî ke belî. Ya dî sisê çorê ye. Ya dijî sisyan e çoron e. Ey wallah. Vekî dayika min tu her hebî em jî yên hû bên bêriya. Bi xêrê Xwedê hîn ser çavê min çi. Spasê te çi. Bê mala barkir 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 wey lê lê hajarî mala barkir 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 xewtanê te zerê Konê hêlanî kî te şarta kir wey lê lê hajarî Konê hêlanî kî te şarta kir xewtanê te zerê Bê mala barkir hora hora wey lê. Hevalê hêja. Navê te Amîne bî? Wala navê xwe min jî Emîne ye bêca. Tu ji çi de tê? Çi? Hespê hêstirê te jî têr xoriye ha. A. Te êvarê tawanan dibî. A. Wey destê te sax be. Hûn ê kî va biçî vêca? Biçine mal. Mal. Baba ev hor ev bitra walla ev pîskopat e. Çira ev nasekine? Ne. Tu zanî çi ditirse ji qemerê ditirse. A. Ne waya? Êda bila Xwedê silametiyê bide te. Hevalê qemerê cî hoş xwe hebe bi Xwedê ev pîbele hema ji me bibûre çêtir e. Hûn ê biçî kû dê vêca niho? Biçine malê bena bîriyê. Hûn ê biçîn malê biçîn bêriyê. Min hêja xwişka min e. Yê biçin mal û ji bêriyê em ê hev re biçîn bêriyê. Yê mal kurtanin bike û cil bike û hevsar ji xwe hevsar kiriye û yê çêkin kurtanê wî lî bikin û meşka xwe dewl mantarê şîrê xwe yê bixin têrê de û em ê biçî waz û zanên he Nêv keviyên berfê do, nêv qêz mêvanên hêjo. Kerem ke dere. Tu hespan e destê min pê herê ez nika merheba li te bide. Zaf in axta te re zaf î. Tu baş î şila. Em taş te re zî çike dirmaşan ke. Wellahî sobî navê te bi xêr. Navê Mihemed. Mihemed navê min navê te kirine. Wey nav li dinê bi Rabbî. Ji te razî be. Hêstirê te sû ji qemerê ditirse. Ne axtê qemerê natirse hevalê wî diçin ji ber wê. Belê. Hevalê wî ne. Belê. Hewa îvoyê tawilan dibê vê dê? A îvoyê zaf tên. Zaf tên. A çiqas dawê gund hebe hemû. Êde bila mêvanên hêja ev jê biçin Kurtan nêw ji xwe liye. Niho gundî ev gundê Arinç 150 mal tê de ne. Ev 150 malên he hemî ew keviyên heyên berfê hene. Em ê biçî vî çiya heyê keviyên berfê nêv ho bêriya de vê xwezoya xweş û delal xwezî ji xêrê Xwedê re temaşevanên hêja û delal hûn hemî nimê biya û em hev re va de bigera çiqa xweş e û çiqa delal e û çiqa dewlemend e û çiqa pîroz e mêvanên hêja û delal. Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan Deva cane Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan Deva cane Mêvanên hêja em ê biçîn Zozano. Kerem kin em hev re biçîn Zozano. Temaşevanên hêja her çiqas rêyên Zozano zehmet bi, zor bi, nexweş jî bi, ez û hevalên xwe yên qemerecî çiqas zehmetî jî bikişîne, çi zozanên xweş in, dewlemend in, pîroz in, em ê li wan zozana bigerin temaşevanên hêja û delal, em ê niho biçî zozana. Gelo çi heye û çi tunîne? Zozan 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 lele zozan kewe canê Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kewe canê Mêvanên hêja em hatine zozanên dêmkar, zozanên arinç, va çiyayên dewlemend û pîroz. Îro dirûna Helizê ye. Em ê biçîne dirûnvanên Helizê, ni polên Helizê. Ev dirûna vê Helizê zehmet e, ne zehmet e? Çendî pirs em ê şopkî. Ji xwe hevalên hêja yê hema daska xwe dihêsî. Ev ê îro daska xwe dihêsî baz û zana ta Helizê nihêle. Xwedê quwetê bide hewe. Ka tu çawa nî? Tu baş î şila? Serê me. Halê te çi ye birayê min? O canê te sax bi duruma te çawa ne hevalê Mihemed? Me tu dît em hîç keyfxweş dibî. Xwe dest te razî bibe. Tu daska xwe dihêsî? Belê. Ne waye? Yok ev Hesan e. Belê Hesan e. Ka Hesan bide min hişta re vê mîkrofonê. Mêvanên hêja. Te nelewtîne. Daska xwe bihêsî û em ê biçîn. Dûrîno Hêlizê. Îro ji xwe polekî ji birayê me re lazim bî. Ere Xwedê. Te zanî? Ne waya? Belê. Eh. Ne hewce em hew dî. Bije me dost dê destê xwe bidî. Çend kem em hev re biçî. Em ê biçî Dûrîno Helizê. Mêvanên hêja em biçî. Ya Allah û ya Xwedê. Polem. Komcî qez nizan. Birayê Mihemed tu gelek xweş didû. Bro ma ne ez polecê yekemîn im. Ma ez polayê re ez kes ser xwe re nabînim. Aha. Aha. Hey mola te ava birayê Mihemed. Zaten ji re polecê lazim bî. Tu zanî? Bêje îro birayê min Mihemed ka Mihemed were vê dê. Birayê Mihemed were. Birayê Mihemed îro ev bername he zûzanên xweş ev gundê Arinç birayê Mihemed ji îvoyê ve em ekîba xwe pênc şeş em mêvanê birayê xwe ne werîne were. Em anîne vî zûzanê. Ez spasiya te dike wekî te ez anî vî zûzanê holê xweş tu her hebî. Her hebî ser serê me hane ser çavê me hane. Birayê Mihemed yani îro hem tu hatî gundê Arinç malxezîra wî ye. Got Xwedê ez ê îro dengê botan bibe. Wellahî min got te dîrok nivîsî ji malxezîra xwe re û tu her hebî birayê min. Gelek spas xêr hane ser serê me hane ser çavê me hane. Holî xweş vada bawer bike ji bêdê ji miksê jî xweştir e. Zozanê me gelek xweş e. Ne weye? Ey wellahî zozanê me gelek xweş e. Roja te ça dibore miksê xweş nexweş? La roja me hekê biharê de esna roja me gelek xweş boretin. Lê belê vistana me piçey berfa me gelê têtin, zehf têtin. Hûn çend meha dibînin bin berfê de? Şeş meha ne? Şeş meha mîne nav berfê de erê wela. Rêya me jî tête girtin. Şeş meha hûn girêdayê wanê ne, şeş meha îmanetê Xwedê ne. Îmanetê Xwedê ne erê wela eynî wisa ye. Tu her hebî. Lê belê havîna me zozanê me gelek xweş e bihar de. Belê. Özellikle ya arincê ya dêmkarê çiyayê me hûn bînin kevanê me yê berfê gelek xweş e. Navên boz û zana tu ji me re bêjî. Ev gundê pîşberê me navê çi ye? Ev gundê hanî bapîrê min e. Bêjinê Dêmkar. Dêmkar. Dêmkar belê. Dêmkar. Ma vêca dêm e avayê heye an e? Avayê heye belê avayê gelek. Ama dêmkar e. Dêmkar e belê. Ev çiyayê hanî bêjinê çiyayê Şahip. Çiyayê? Çiyayê Şahip. Şahip. Belê. Hevalê Qemercî ne bi zehmet tu çiyayê Şahip nîşa temaşevana bikî. Ev çiyayê holê xweş, spehî, keviyên berfê, koviyên miha, reşkonên koçera, heliza, bawer bike temaşevanên hêja û delal vê meha temîz û tebaxê em her dem dixwazî va zûzanên xweş û dewlemend û pîroz Kurdistana azad em jiyan bikî. Yanî spehîtoyî hebe, delalî hebe, xweşî hebe hûle birayê Mihemed. Eynî wisa ye rast e. Eynî xeber Tu gelê sax bî. Em spasiya te dikî birayê me û em ê niho biçîn bêriya bêrîvanên me, xwişkên me. Lazim e ez wî şîrê miho bidûşi, bide qemereciyên xwe, ji xwe vê zûna yê hor bibi, yê bitir bibin. Hêdî naçin Amedê, hêdî nayên Cizîrê jî ez bawer dikim. Wisa ye. Ne zûzanê me gelek xweş e. Em diçin pazî ji wan re dûşin şîrê dene wan. Em zaten êdî virê nakin bila liha bitin îsal. Vê vêla bêna pîjanê tê, bêna helizê, Dengê kewên kûvî, dengê şehlûl û bilbila, va sûlavên avê diherikê ber keviyên berfê, xwezî ji xêrê xwe dira temaşevanên hêja delal. Hûn hemî vê de biya, çayê qaçax jî me çêkira, ça vê de şiya wanê xweştir e, ya wanê hemî ya tirkî ye. Lê em ê çayê welê qaçax û demlî ber keviyên berfê koviyên miha nêv reşkûna de em ê çêkî, ne me birayê Cengiz. Eynî wisa ne birayê Mihemed. Tu her hebî, tu her hebî û tu her hebî. Mala te ava. Bira tu çawan î, tu baş î? Teşekkür dikim. Durma da çawan tu baş î? Wellahî dema ez bo zûzana digerê, dema ez heve dibîni. Yanî ez. Her dem dixwaze vê hûnigaya he bi nava keviyên berfê, nêva heliza gul û beybîn û sosin û bêhna vê pîjana dem ez seh dikim û her mêkare vê dê bi. Ser çavê me hatî, ser serê me hatî. Tu ji gundê Arinçê yî? Belê ez gundê Arincê me. Roja tu hatî Helizê bidurî îro? Belê ez Stenbolê hatime, va sê roja ez hatime, ez hatime Heliza bidurî. Tu xêr sira me Stenbolê hat tu vêdê tu ser çi hatî? Xwedê ji te razî bike. Ji ber miletê me yê Wanê sedê 10 Stenbol in. Belê em Stenbolê dimînin. Belê. Çima hûn namînî vêdê hûn çî Stenbol ne vêdê xweştir e ya? Vêdê xweştir e vistana liha gelek e. Vê mehê yanî du meh dimînin piştê wê berfa me zehf e lakî. Belê em jî diçine wê de ji xwe re wê de dixebitin. Her dem tu Stenbolê dixebitî. Belê. Tu çi karê dikî vê de bira? Wila em wê de înşaatçî ne. Înşaat tu duwarcî tu siwaxê Duwarcî ne. Tu duwarê dikî. Belê. Tu rojê çend metre dikarî duwar danî? Wila balî duwarî ye. Balî duwarî. Belê. Girêdayê duwarî ye. Belê. Yani tu zîrekî yanî. Belê belê. Bila Xwedê quwetê bide te. Bawer ke tu bê gundê xwe tu ji xwe re biçînî, tu hilînî, tu danî gelê ji Stenbolê xweştir bi. Ulaşma lakiya me ulaşma me piçek sıkıntı ye kene belê ekene vera me xweş e melmeketê me xweş e de ulaşma me piçek sıkıntı ye piçek berfa wê zehf e. Ewla Xwedê silamet ke Xwedê ji te razî be. Mici helis heta kî dê tê bidirî holî? Wala eva hemî jî ta de eva jî hemiyê me ne. Hemiyê hewe ne. Belê ema ji çemê paveyê kompleyê me ye. Pazê hewe heye bidê. Belê pazê me heye. Pekî tê biko îro xilas bî tu tenê pole yan hevalê te hene? Wala hevalê min jî hene. Hevalê kî ye? Hevalê Cengîz e, hevalê Reşîd. Hevalê Cengiz ji xwe jî hatiye. Ji xwe gundê gundê Arinç de ye en jî hatî Cengiz e. Xwedê Cengiz dika qey bidî. Te palê yekemî tê anî ji xwe re. Tu xenî bî Cengiz niha jî wellahî ev ê neholî zirtê min dide ez re ez îro parasî xwe bişkêne îro. Xwedê rojekê jî û tiştek nekiya taze hatiye ne ey Xwedê. Xwedê Xwedê quwetê bide. Xwedê silametiyê bide hewe hûn her hebî bibînî xêrê xweşê de. Ser serê min ser çavê min. Sağ bê spas. Ser serê min. Birê Reşîd tu vaz zana çi dikî holî tu çi kar û barê dikî daska durînê te yê getî dest xwe maşallah polên ser te re nîne ha. Wala wî egele jî hatîne. Ne weye tu jî hatî tu her hebî Xwedê quwetê bide Xwedê belo nede te ya Rabbî. Ji te re zor. Tu ji gundê Arinç tê. Ela Arinç tê ma bî. Ne weye tu kurê kê yî tu kî malbatê yî. Wala kurê Mehmanî bî me em malbata Şahînû banim. Şahînû go. Ey Xwedê abi. Bica strana Şahînû tu nizanî bîjî? Ne wala nizabî. Ê de bira tu her hebî û spasê te kî û bimînî xêrê xweşî de. Ji te razî babi. Sax bê spas. Mêvanên hêja em nihol zozanên Bazî, Kanya Bazî, zozanên gundê Arincê ne. 3000 metre bilindahiya vê heye, ev kanya avê tîra dide. Tu xiyara bavijîgê dibi du qet. Tu zereşa bavijîgê dibi du qet. Ez ê nihol ji ber hewe hemî mêvanên hêja re ez ê avgê vexwe. Vêca avê welê ez ê vexwe. Pî kulma xwe, pî piyanê Kera do min noş ke. Lazim e ez devê xwe bixim vê konyê de kesera ve 40 sal e qedexa ketî seba zûzanên dewlemend û pîroz ez avgeş kezevê vexwe ji ber hewe hemî temaşevanên hêja re Allahümme salli ala seyyidina Muhammed vê bana sosinê ji holê xweş ez ê niha avgê vexwe. Xulî kezeba min hûn nikbî. Ax çi qev av xweş e. Min têr venax ez ê dîsa vexwim. Kuro lêvê min kelişî. Bo çiqa xweş e ya Rabbim ez qurbana te me Xwedayê min. 3000 metre bilindahî va zûzanên he, vê ava xweş, va kanî û robara we hêstirên çava zelal ez ê dîsa vexwe. Wellahî min têr venexwar. Ev ava min vexwî ji ber hemî dayikên şehîd û şervan û dayikên zîndaniya de min vexwar. Îşala bibe nasîb rojên azad em boz û zanên dewlemend û xweş û pîroz bigerên. Dayê tu çanî tu baş. Wê ser çavê min hûne ser serê min xêrê Xwedê. Tu hêsira min berde tu berde ji ser xwe berde. Xwedê ji te razî be ser çavê min hûne ser serê min xêrê Xwedê. Ka tu baş î? Gelek sax bin ser serê min ser çavê min. Ev mêj ji dilê xwe min va dixwerîne. Hîs erê erê mêj danê ser çavê min belê ser serê min. Tê çi va biçî holê? Wila ji me bêriyê. Xwedê quwetê bide, Xwedê selametiyê bide te. Mêvanên hêja, biro ne ev kî ev nasekîne. Ev çira nasekîne? Wila nasekîne ji tirsitin. Biro Xwedê ev nasekîne. Ka tu çawa nî tu? Ser çavê min hatî bi xêr. Sirê min. Ka tu bisekîne hema. Xwedê ev ev ew ji hêstirê xwe pêtir kîvîtir e mêvanên hêja. Ev ji hêstirê xwe pêtir kîvîtir e. Xwedê quwetê bide te. Dronê wê torê on e. Hay li bi. Xwedê weşîle mêvanên hêjo em ê niho bela gel xwe bidî. Hema yo baş. Xwedê quwetê bide xwe. Tu nika deqecê bisekînî. Ka tu çanî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî be. Hîn çawa baş Xwedê ji te razî be. Tu baş î şila. Mêvanên hêjo ya baş biçin bêriyê em ê biçin ber bêriyê rêportaja bistînî hespên me bitirin harin welleh mû ji qey hespê we mehlime gewê xwe dixwin nefela xwe vedixwin helisê xwe dixwin hespê we bitirivîne mêvanên hêjo delal em ê biçin bêriyê bila em nebî sebebiyeta ketina dayikên xwe xwişkên xwe kerem kin em hev re biçin bêriyê gelo gotinên we nêrînên we axaftinê we çi kin û ez ê şîrê meha bidûşî bide hevalên xwe yên qemerecî çunku ev e du roje gelê zehmet va zozana dîtine kerem kin em hev re biçî bêriya zozanên min zozanên arinc. Mêvanên hêja em ê biçî Zozano. 5 kîlometre rê em ê biçî. Hûn dibînî çiqas zehmet e. Em ê biçî va zûmên he. Em ê ni dayikên xwe bêrîvano. Her çiqas zehmetî em bibînî jî em ê şehra bikêşînî. Du nexlo qemercê min jî ketiye îro. Xwedê silametiyê bidîgê. Qemercê min kerem ke were. Zehmet hemiyê te ye û naviyê me ye. Belê me borên hêja û delal. Em niho li bêriya Zûzano ne. Ev e sê kîlometre, çar kîlometre tê hevî. Em lingê hatî em gel westayîn. Qemercî heval jî westan. Du nexla sê nexla ketin jêrê de. Lê em îro hatine bêriyên birayên xwe, xwişkên xwe. Em ê çend nêrînê ya bistînê mêvanê delal. Xwişka min navê te bi xêr? Navê te çi bî? Elmas. Xwişka Elmas bêrîvanî zehmet a ne zehmet? Wala zehmet e xalo. Ey wala min hûr diqerime. Ey xwe. Hûn her sibeh hûrî tên. Ey wala em her şeveq tên. Bawer bike îro ti nem hatî. Bigota hezar pasên wê dê îro ti nem hatîn vê dê yanî qederê me ji ber me ket heta em hat em westîn em jî. Wala em jî diwastin em mecbûr bin. Ey wala. Emo tu siwar bî tu hatî hespê te tu hespê xwe siwar bî tu hatî bêriyê. Em hûr naqerime pê hespan. Na wala em hûr pê hespan naqerime. Siwar tê siwar diçî. Em siwar tên siwar diçin xalo. Bêriyê he du dan in an yek dan in? Du dan e. Ey wala. Ya êvarî saet çend e? Ya êvarî jî saet çar nem danê. Pekî hûn bêdê şîrê xwe mastê xwe çêkê hûn diçî malê çêkê? Na xalo em yê şeveqê lohkî kene panîr yê êvarî jî bene mal kene panîr. Yani hûn niho ne çêkê xirab bi ji xwe ne? Xirab e xalo. Selametî bide. Kuro vê bizinê holî spehî holî hat. Niho vê bizinê çi ke? Vê bizinê wala nizanim. Niho vê çi ke ev yekê? Niho vê bizinê dibêje bizin e. Ê ma me pas nedîtiye ma me bişkul jî nedîtine. Ne em jî zanîn bizin e mêro. Emo navê wê çi ke? Navê wê çîçek e xalo. Çîçek. Ha ve çîçek. Beyefendî dibêje bizin e. Em hetikon dî vîdeoyê. Çîçek e. Çîçeko bi rê ye. Ne çîçeko di rê. Ko di rê çû de ye? Bir. Çîçeko bi rê. Wey Xwedê silametiyê bide. Hûn her hebî. Bice hûn bêrîvan dema hûn tên vê dê. Hûn rê de hûn strana dibêjin û hûn nabêjin. Wala bêjin. Şara sirûnan bêjin, caran şara dawet dikin. Îro jî hûn ê bêriyê de bêjî? Tê bêjin xalo. Hev jin min ke hem jî dibêjin. Sêranan jî bêjin dawet jî dikin. Kî bê dest deng bêje? Wala xwe la ev ho deng bêje, ew milê ho, ew derê ho da. La Xwedê vakî nexwe îro deng bêje me jî hene. Ey wala. Wê tu her hebî xwişka Elmas, em ên ev ê bifire, ev hor bûye. Ev ê çiro? Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Em ê biçin xwişka xwe jî. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Ser çavê min hatî. Tu çawa nî tu baş î Wala em jî baş în înşallah. Xwedê bereketê bide Rabbî. Mendî bo ya Xwedê ji we Bêvanî xweş e û nexweş e. Xwedê îşî me. Vê da ew bîne hîro bîne. Ji me re xweş e. Xweş nexweş bêrîvanî ye holê ne? Bêrîvanî ye em têne zû zano avê cemidîne. Wala rast e. Ey Xwedê. Peki be çend sal e tu bêrîvanî? Xwedê zû vene. Çend sal tî heye? Xwedê belke 23 sal heye. 3 sal. Ey wallah. Xwedê selametiyê bide. Xwedê Teala quwetê bide heve. Xwedê qeza bela nede dayika min hêja û delal. Jî ser serê. Tu gelek sax bî. Peki tu ji vî gundê heye an tu ji gundê Wallah heye eynî gundê ji gundê me eye. Her yê vî gundê tu. Peki navê zûzanên hewe. Tê biko navê zûzanên hewe hemîşka bijiyên tê bîra te. El hata rozine. Belê. Derho werî sive. Povetir ku em dijinê küpê. Em derho dijin serê axsê. Wê vetir ku em dijin Çalo Misirûkê. Wê vetir ku em dijin bone hicong. Belê peki va zûzanên hewe de gerên xornê. Tê biko ji me re bêjim î çi û çi heye. Wallahi xornê. Kerengin. Kerengin, rihine, rêvastin. Şirêştin, çûrînin, guhbizîngin her tişte heye. Peki tu çi ji geya dixîne panêrê xwe de? Wala em sîrkê têxinê. Em em jin siwa kerkûrin. Belê. Belê. Panêrê va de xweş e jiyên va zûzanê gelek xweş e. Belê panê. Panê biye çi xwezî sal dayika min? Xwedê ji xelo min 450 he. 450. Belê kîloyê 450. Xweş e. Me biharê gundê Sirsirgê ji me kirî 220. Nexwe boş me zîgo kirî. Ewla Xwedên ho dane 450 he. Belê. Xwedê selametiyê bide. Xwedê quwetê bide te Xwedê rehetiyê bide te. Ser çavê min, ser serê min. Xwe min tu çawanî tu baş. Ben başım hiç çawanê. Wallahi me hûn dîtî em gelek keyfxweş bû. Hiç ser çawan hatin. Navê te bixêr? Sîbel. Xwişka Sîbel, navê te ne ser Bêrîvan, an bila Zûzan be, an bila Kurdistan be, yan bila Bêrîvan be. Nê va her sê navê hedo kî jî be? Bêrîvan. Bila Bêrîvan be. Xwişka Sîbel, me navê yekî Bêrîvan. Bêrîvan ew Bêrîvanên Kurdistana rengîn de ne. Ber keviyên berfê, koviyên miha, yanê xwezayî cida, spehîdayî cida ne tu vê de, ne wele? Çi qas tu bêriyê tu tê bêriyê xwişka? Wala sê salan têm. Eve me navê te jî ki bêrîvan. Bijo tu tam bî bêrîvan û tu çûyî. Wala bîya bêrîvan. Ne waya? Çend mehê te hene tu tê bêriyê? Wallahi ya nizanim. Tu nizanî? Ay Xwedê bêrîvanî kêrine holê ma yekê biriya bi xwe xwedê neke yekê winda bibe. Ne lazim e tu bizanî tu jî hatiye. Ne waya? Wallahi waya lê ne nas nakim. Ez nas dikim ez niza çend e. Ne waya? Eve çi qas tu pez didûşî? Ay wallahi zî vedûşim. Çend sal tê heye? Wallahi sistê ye. Wa sistê ye têm. Tu zorgo dihêrî mal û tu tê. Ha. Bila Xwedê quwetê bide te, Xwedê selamet. Bijo zehmetiyê wê heye û feydê wê çi ye yanî? Xweşiya wê çi ye û nexweşiya wê çi ye ya bêrîvaniyê? Ya bêrîvaniyê wallahi bêrîvanî xweş ne. Xweş e ne waya? De bila tu bihara her demê va zûzana digere. Ha. De bila Xwedê quwetê bide te xwişka bêrîvan. Tu her hebî bêrîvan, tu her dem xêr û xweşiyê de bî inşallah. Ji te razî bî inşallah. Sax bî, spasê te ki tu her hebî. Mêvanên hêja û delal em her dem ni şivana, ni gavana, ni rêncbera, ni bêrîvana em bernama çêdikîn. Vêca em ê pirsê ji birayê xwe bikî, şêv dimînî ji derva, qehr û kula dixwe, zecro dixwe, sir û seqema şêv, vaz û zana dixwe. Birayê me gelo tu çawanî bira? Ba serçeyê min, serçavê min. Navê te bixêr? Yaşar. Birayê Yaşar, şî bide em miksê. Mêvanê keçika te Zelîxo bîn. Biço ku dema tu biçî wê de silam li boyê me bike. Silamên Zelîxoş, miksê me û neş te re zozanên hewe. Aleyküm selam ser me ser çavê me. Em ê destê xwe yaşa jî. Estağfurullah. Estağfurullah. Adet me model te. Ez pasiya te dike. Xwedê Teala qeza û bela nede heve bira. Xwedê ser re dîtin ser. Me hûn dîtî em dîtin heve gelî keyfxweş bî. Em jî dîtina we keyfxweş in. Mola we hatiye cewab bû. No ev zûzanên her tu ji me re behsê bikî tu şêv saet çendê pê zirotî şêvînê saet çendê tu tîn bêriyê tu ji me re jiyana mesela ez ê bibim şivanê te ez çi biki tu welê ji me re behsê bikî. Şivanî çawa ne şert û qewlên wê. Saet dehê rojê tu dibînî li bijiya sibê. Belê. A sisê nîvan ya êvarê bînî û dema wê êvan çûn em ê çayekî vexwin tu do pazê pazê xwe rake çêynî heta saet dehan deh nîvan tê tu rûynî piçey razî heta saet 12 12 nîvan wê arê do tu tu rake heta saet du saetekî du saetan tê pazê te çêre Çêya xwe jî bi du saetan jî bes e. Û tê tu cayê de rûnî heta saet sibê siharê tu tu siharê rake heta dehnîvan çêtin bê te bêyî. Belê. Peki şêv dema tu bo zûvana dibînî û gel sar e ne waya şêv? Xwedê sar e. Ya sarmayê sar e. Peki cana Xwedê neke gurê hatine te? Tê Xwedê he şev jî tê. Erê Xwedê yani kêş xwe devamlî li pêşî vanan. Xwedê neke pasê te cana biriye û nebiriye. Walla dibe den. Ya nesîbê dibe cewrik pê dihesin dengê cewkan em pê dihesin dema pas silike. Çend sayê te hene? Sayê min sê ne. Gelek tê bike çend pasê te hene pekî? Pas heştê pasê me heye. Ne ne gen hemî çi çend in? 1200 heye niha. Belê. Hûn çend şivan ber 1200 pazar? Sê ne. Heke zozan xweş bi dudu jî bes e. Heke zozan xweş nebitin xwedî sisê ancak karin. Çimkî yey damlî kulekin nexweş dibin. Erê xwedî. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide û em dîtina te gelek gelek keyfxweş bî. Tu her dem xêr û xweşî û seyrana de bî û xatirê te birayê Yaşar. Ser serê min, ser çavê min, mala we hezar em bi hatina we keyfxweş bîn. Sax bî, spasê te ki bira tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Sehîle. Sehîle tu her hebî. Deholê bielimîne wey xwe bila serbest bi. Ne ferqa me nake ew ji ber me re. Ferqa me nake ev çi bike wela wisa ne. Ey Xwedê. Mica tu Zorûgên te li malê ne ûn ew jî bon tine bê orî te bêriyê. Walla zorûgên min hindey malin hindey malê xwe birine ey Xwedê. Kî va çûne zorûgê te hemî kî va çûne? Walla çûne Stenbol yê li hane ey Xwedê dawet kirin. Te bêriya wan kiriye niha. Ey Xwedê min zehf bêriya wan kiriye ey Xwedê. Ev çi qas te nedîtî? Xwedê bo du sala min nedîne tên diçin cinkê xwe tîne zûzanan hewê temîz Carê ve dîsa peyîzan te çi? Xwedê silametiyê bide. Xwişka min tu çanî tu baş î? Wey Xwedê ji te razî be. Bêje hûn her tî hev restaurantê bêjî bila. Ela bi xwe neza bêjim. Navê te bi xêr? Navê me Reqiya te. Reqiya te. Reqiya te wala baba navê Reqiya te nigo seh dike. Navê Reqiya te xweş e xweş e nav axiretiye birayê min. De bila Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. De bila bêje te çi stranê bêjî xwişka min? Ê ne nizo çi stranê bêjim ji wan. Te çi ji go me qebûl. Xwedê nizo bêje. Bêje kurka dînara be were biçe li zozana Here li zozana Bêje wela rebena ziza xweşe Li ji kefero Bêje pismamê mihyadî tu xude xwe şaş û gecî neke La pazê bîrî bîriya te ye La tu serî şevanî Lê paz didene li bîriyê Bêje avê zûzana xweş li cem dî Lê wela bi re benê Lê wetqan bîvan û li şevana Li zozanê li keyfê Wela li me. Lê zozan xweşe Lê ji kefero Wala min seba xatê we got. Tu her hebî ne nigo dengê te vebî. Tê nigo yek tî bijî ne waya qey. Levê. Bira tu sax bî dengê te sax bî Xwedê rehetiyê bide dayika min. Bi ser çavên bi xêrê Xwedê. Xwedê ji we razî bite. Te em neşkênandî, te ev stran got tu her hebî. Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e Egê çê bo te rêzan e Şekerê li Botan dilan e Egê çê bo te rêzan e Şekerê li Botan dilan e Şekerê li Botan dilan e Şekerê li Botan dilan e. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botan, Kurdistana Rengîn, gundê Arinç, Zozanên Terezinê em hatine dawiya bernama xwe pêşa rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dengbêjê diyê cida em Dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şer û xatirê hewe mêvanên hêja û delal.